Keko emnaha lakın. Emnaha li Kapadokya ne? Li Kapadokya nave Gümüşler Manastırı dibêjin. Manastıra Gümüşler. Ev dini ve çiyan de manastır kolane u ava kirine. Van taxên aliyên Kapadokya'da ya herî nixûmî maye û xirane bûye mezin ev dere. Kerem kebab. Yani bajarın bunu erde hata çekirin. Bajarê bin ertê hatine çêkirin ji bona ku dijmin hatin êriştê kirin xwe veşîrin. Li gora ku dijmin wana nebînin û tenê devera ku bêhnê bistînin, nefesê bistînin ji xwe re mîna tunela çêkiribûn ji deverekê girê dê devera nîtir. Ji otaqê derbasî otaqa dîtir dibin. Spas.